Gelî temaşevana, gelî guhdêra, carek di silav û rêzê min ji we tev dirahana. Ez hêvîdar im hûn hemû di nava xêr û xweşiya de na, di nava aşîtiyê û aramiyê û azadiyê de na. Tu kul û derdê we nebin înşellah. Îca gelek cara ez di nava çîrokê xwe dibêjim. Ez bê tiştek nemaya ku pêşiyê me di rêya çîroka de, di rêya mesela de şîretek li me nekirina. Her zehmetîk jiyanê, qonaxek jiyanê, meselak, çîrokek li ser hûnana ji bo ku em di rêya wan de Rê û barê hêsan ji xwe re bibînin û rêya xwe carek di rast bikin û jiyana xwe berdewam bikin. Çîrokê ser evînê hena, ê ser jin û mêratiyê hena, ê ser dê û baviyetiyê hena, ê ser heval û dostaniyê hena. Ê li ser mêraniyê û qehremaniyê hena, ê li ser merdiyê hena, camêriyê hena. Yanî her tişt wusûlik wê heye û ser heme wusûlê dinyayê û jiyanê çîrok û mesele jî hatina hûnanê û gihandina ber destê me. Bi hêvî û armanca ku em jî kê fêdê jê bibînin. Û em jiyana xwe li gorî wan heyar bikin û berdewam bikin. Ji di vê minasebê de ez jê çîrokê xwe bêjim, meselê xwe bêjim, ez hêvî kim ku bi dilê we bin. Rastî zemankî min xwest ez va meselê xwe hemû binivîsim. Çendik jê min nivîsîbûn jî lê ez bawer im min carek din jî gotibû. Mixabin civaka me ne helimiyê nivîsînê em hê jî kê di wê kultura xwe civakî de ne ku êvarê em li heva rûniştin li pêxê rebata, li ber şovikê, li binê kolikê, heta di hundirê şikeftkê de min li ber pêz şivan bûn li hundirê şikefta jî em li hev rûniştin li dora agirkê me li hev rûniştina û camêrkî wê mesela selfik çîrokek ji me re bigota me jî me guhê xwe bidaya ser we me lê bihesisîna. Îca gelek ji va çîrok û meseleyê min jî heqîqet ê wî wextî ne. Dema ez zarok bûm li ber berê paleyê diya min rehmetê ya ji min re gotin, li civata ê extiyarê me ya ji me re gotin, rebata extiyara însankî yekî tiştkî zanîbû ya ji me re gotin em ji wan helimîn. Ji bêje şevî du camêrkî ji min pirsî got ma tu va tişta xwe binivîsî û tu bêje yanî tu ji serê xwe min rastî jî kê ez va gotinê xwe ji serê xwe bêjim. Hêl bîra min in. Her însankî hunerek wî heye, xisûsiyetek wî heye, ev jî kê ya min e. Vêca vê minasebê ez xwazim îro çîrokê ser mesela zehmetiyê jiyanê û bêhêvîtiyê û carek di ku mirov hêviya jiyanê bistînê û berdewam bike ji we re bêjim. Hûn zanin gelek cara diyarê me di gotinê wan de abê filan kesê ha wek kîvroşkê ya. Hin bê kîroşk em bê kîvroşk hin bê kerguh tişkî wilo jî navkî wilo jî bawer kim li wan tê kirine. Abê filan kesê ha kîvroşka ne geza û ne pihîna. Kîvroşk heywanik bê rastî jî kê bê zirar e. Xwarina wê keskatiya û ti tehdê nadê ne heywana ne îsana ne ti kesî ne ti ti rihilberê dora xwe tehdê nadê tiştkî. Tenê jiyana xwe jê û xwarinka xwe ji çiyê ji xwezayiyê xwe û bi wî hawayî jiyana xwe derbas kê. Hêja bêjin bê kîvroşk bi xwe şêwirî. Got maleva ez ê heqas bêzirar im û min tehde nedaya ti rihî, ti beşerî, ti heywanî û hemû jî dijminê min in. Rastî ji teyrika, ji teyra bigire heta bi îsanê û heywanê çarling hemû dijminê wê ne rebenê nêçîra kîvrojkê kin û xwin. Bi xwe şêwirî gov heyat min navê ev jiyana tirsê de û li ber tehdê ez hew tehmûl kim û ez hew xwazim ez ê xwe ji vê jiyanê xelas kim û min ji vê dinyayê bes e. Da aqlê xwe gozê çilo xwe xelas kim ez ê çilo jiyana xwe bi dawî bînim. Û avik nêzîkî wê bû, golik avê bû, çemik bû ku nêzîkî wê bû. Goya herî baş ew e ez ê herim xwe bikim wê avê xwe bixeniqînim. Ez ê her cenawarê her rihilberî tirsonektir im û we ji hemû tiştî tirsihim û jiyana min dewamlî di xeteriyê de ye. Ez ê hem xwe di wê avê bixeniqînim û xwe ji halê xwe xelas kim. Kîroj çû baza hişk û xwe bavêje avê nêzîkî pêxê avê bû û dî ke beq ji ber pêşiya wê peqistin û got çelp û çelp û çelp û çelp û yeko yeko xwe avêtin avê. Kîroj ma hecêbmayî Ez ê ji xwe ji heyata xwe xelas bikim. Ez ê jiyana xwe haciz bûma û ez hew xwazim li vê dinyayê bim tişt tiştkî ji min bitirsê li vê dinyayê nina ez ê ji her tiştî tirsim û tiştkî ji min natirsê. Hûn çima xwe avêjin avê derdê we çi ye? Ku baq sekinîn û tê fikirîn ku me tu nizanî çima em xwe avêjin avê got na got min ji tirsa te kurp kurpa te tu bi ser me tu hatî Em ji te tirsihan me xwe avêt avê. Pik ma tiştin ji min jî bitirsin li vê dinyayê, vê ser rûyê vê dinyayê li jiyanê hene. Ku beqa got erê wela min ji te tirsihan. Çilo min natirsin. Tu wî gerşê xwe, wa guhê xwe, wê têla xwe tu bi ser me dihatî. Me çav li te kir em tirsihan. Me jî ji tirsê te xwe avêt avê xwe. Te em xwe xelas kin. Ku kîroşk li wê derê ji ewa xwe poşman bû ku wextê tiştkî li ser wê vê dinyayê heye hê ji min jî tirsê. Ez ê çima xwe bikujim? Carek di vegeriha nav daristana xwe û jiyana xwe berdewam kir, hêvî ket dilê wê. Qinyatek jêr çêbû gok jiyana wê jî kê nabê minfeta. Ji vê dê çîroka min jî kê dawî hat. Silav û rêzê min ji we tev re henas bawerim mehna wê hat fêhmkirinê. Her beşer di qonaxna jê jiyana xwe de bêhêvî bê. Ji ber zehmetiyê jiyanê, ji ber derdorê, ji ber zilmê, ji ber xezaniyê Gelek cara bêhêvîtî bi însanê re çêbê. Ya herî baş ew a mirov li derdora xwe binêrê. Çiqasî tu bê ez î xêzan im ji te xêzantir hena, çiqa tu bê ez î bi hêz im ji te bi hêztir hena, tu bê ez î zengîn im ji te zengîntir hena. Yanî tiştekî gotibê ez î halonim ji te zêdetir li cem kesî di nebê nina. Bi vê minasebê sebetê ez hêvî kim ku jiyana we hemû bi dilê we bê û silav û rêzê min ji we tev re hene û bi xatirê we.